دەم باش خوێندەکارێمەنی هێژە وانەیە ئەمەی دەرباز بووی مە هەفکێشەیە ڕاستەکێ گوت خالێکی دیاردە دەرباز بێ و ڕاستن هەبی تیرەکێ مەناس کرد ئیرۆم بەردەوام بکەن دەبێ هەفکێشەیە دیکارتی ژێ ڕاستەکێرە دیسە ئەگەر یو تیرەک ناسکری بێ ڕاستن هەبی ڕاستەکە دەبێ و ما صفر خالەکە ژێ ڕاستەکێ ئەم هەردوو ڕاستن هەبن مەناس کردبوو وێ دەمێ هەفکێشە ڤی ئاوای مەدانی x صفر کۆمی ئا لەمدا وای یەکسانی وای صفر کۆمی بە لەمدا زێد یەکسانی زێد صفر کۆمی جە لەمدا گۆری گۆ لەمدا هەژمارە ڕاستە لێلڤێر خوێندەکارنە ئەم وەرن تشتێکی ناسکن ji ber ku lambda di her sê hevkêşeyên navendî de heye em lambda ji her sêka wê derxin bi alîkî li vir bû x derxistinê x sıfır yeksanî lambda û de qatê wê a ye wê demê ji ber her sêka em karin bêjin li vir xwendekarno x derxistinê x sıfır yeksanî a lambda lambda yeksanî x derxistinê x sıfır belavî a فبو cem lambda yeksanî x derxistinî x sıfır belavî a be heman rêbaz lambda ji vir dibe y derxistinî y sıfır belavî be zêd yeksanî zêd derxistinî zêd sıfır belavî c ji ve her sê raveyan em çi nas dikin ku lambda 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 yeksanin ango her sê kird jî yeksanin em karin vî awayî deynin x derxistinî x sıfır belavî a yeksanî y derxistinî y sıfır belavî b yeksanî zêd derxistinî zêd sıfır belavî c em ji vê re dibêjin hevkêşeya dîkartî ji rastekê re sê kertin skarim vê û vê bi hev re bim skarim vê vê hev re bim yan ev û ev bi hev re li gorî pêwîstiyan li gorî got em dixwazin mînak eger xala me do negatifyek yek ji rasteka de bê û de rastinhevî tîra yû di do sê û ji me hat xwestin hevkêşeya dîkartî ya de hemwar li gorî zagona xwe x derxistinî x sıfır bû di do belavî a yeksanî y komî yek belavî do yeksanî zêd derxistinî yek belavî sê ji ve her sêka em ê vê û vê bi hev re bin û vê û vê yan vê û vê û me vê bi vê re bin wê demê ê ve her tika belavî hev kin bû di do x derxistinî çar hevdana wa yeksanî di do y komî do em kurt bikin bû di do x derxistinî di do y ev ê bin cemê bû şeş qatên hemûka cotin em karin belavî di duwa bikin bû cem x derxistinî y yeksanî sê ev hevkêşeyek dîkartî em bixin hejmara yek jê re em vê û vê bi hev re bibin bû sê x derxistinî şeş yeksanî do zêd derxistinî do
ام هفکیشه خوا سر راست بکن و کرد بکن بو جم سه ایکس درخستنی دو زد یکسانی 4 دردکەوێ ئەم هەفکێشەیە دوویەم ئەڤبوون هەردوو هەفکێشە هەیە دیکارتی ji rasteka dere lê eger ez bixwazim xalekê ji vê rastekê nas kim em nirxekî helbijêrin ya ji x re yan ji y re yan ji z re eger me x danî 0 me divir de bicih kir bû nêgatîv y yeksanî sê wê demê y yeksanî nêgatîv sê em rajin vê y û x em di hevkêşeya sîya de bicih bikin y têtine hew x e bû sê belav hevdanî 0 derxistinî 2 zêd yeksanî 4 wê demê zêd yeksanî nêgatîv di doye xala ku x 0 bê y nêgatîv sê zêd nêgatîv 2 xaleke ji vê rastekê eger min navê bideynin a em çê nirxî bi helbijêrin ji x re ya ji y re yan ji zêd re em di hevkêşeya de bicih bikin xalekê ji vê rastekê bidême em warin rewşek dîn hevkêşeya rasteka ku di du xalên diyar de diçe vir eger a x yek y yek zêd yek û b x di do y di do zêd sê du xalên diyar bin cem bibihrin zêd di do eger rasteka me ji be her du xalan pêk tê rasteka me navê demê deynin li vir a li vir b li vir xwendekarino ji ber a b li ser rasteka d ye wê demê eger me ev tîr çêkir ev xwe dibe tîra yû ya rastinhevî vê rastekê û xalekê tu ji xwe re helbijêrê em divegerin rewşa yekê ango em karin vê awayî deynin a b rastinhevî d ye wê demê yû bû tîra a b eger em xalekê nediyar ji vê rastekê helbijêrin me x y zêd wê demê em serxwe em karin em bi a re bibin em karin em bi b re bibin eger me b a bir rastinhevî a b ye ji ber vê yekê a em bû yeksanî lambda hevdanî a b em vegeriya rewşa yekê ya hevkêşeyê a me bû x derxistinî x yek y derxistinî y yek zêd derxistinî zêd yek li vir yeksanî a b x do derxistinî x yek hevdanî lambda vir jî lambda hevdanî y di do derxistinî y yek li vir jî lambda hevdanî zêd di do derxistinî zêd yek gorî go lambda hejmarek
راستە کورتکردنا بە هەفکێشەیان دیسەم دەگەهێن ئاوایە x یەکسانی x یەک مێvê navê bixin a ji ber yê rasteke yê tîra rastin hevî vê rastekine bû a lambda y yeksanî y yek komî b lambda z yeksanî z yek komî c lambda gorî lambda hejmarek rast e. Em mînakekê serê bibin d rastekeke û dixal a yek li do nêgatîf yek û b nêgatîf do sıfır do du xalin ji vê tîrê hevkêşeya da em bi hev re derxin. Wê demê x derxistinî x yek y derxistinî y yek z derxistinî z yek li vir li gorî vêna em karin sedeynin lambda x li do derxistinî x yek lambda hevdanî y do derxistinî y yek lambda hevdanî z do derxistinî z yek. Lê li vir xwendekaran ji bo z x yek û x do wana li vir em ser bixwanin kîjan ji xwe hilbijêrin çêdibe. Em ê vê deynin x yek y yek z yek x li do y li do z li do em werin wa bi cih bikin x y z xwendekarin mêva rast bibin yarî x yek çû vir bû pozitif x yek ango yek derdikeve y wê bê di do û li vir nêgatîf yek me gavek li xwe kurt kir ev x do derxistinê x yek nêgatîf do derxistinê yek li vir bû nêgatîf sê lambda sıfır derxistinî do bû nêgatîf di do lambda di do vir bû kom yek bû sê lambda gorî got lambda hejmarek rast e. Di vir de em divegerin rewşayekê ya hevkêşeyê. Ma rewşa dawî ji hevkêşeya re hevkêşeya rastekê rasteka go ji hevbirîna du teqaleyên naskirî pêk tê. Ango ez bêjim du teqale cemnin v a y ev yek û ev di do her du hevbirînin rastekekê pêk tênin. Em hevkêşeya vê rastekê li gorî hevkêşeyên va her du teqaleyan nas bikin. Hevkêşeya rasteka go ji hevbirîna du teqaleyên naskirîn pêk tê. Ji du teqaleyên naskirî tê destnîşankirin. Em mêzên xwendekarin dikarin çilo bivêrin bimeşin. Eger em bêjin p yek teqale yek p di do teqaleya di do be. Me wana xwe wanê me mer derbas wî me hevkêşeyên teqaleyê nas kiribûn ax komî by komî c z komî hejmarek yeksanî sıfır mêvê deynin a yek b yek c yek d yek
لبر AX كومي با واي كومي جا زد كومي دا يكساني صفر. أمي بان قاطع بخن آد دو بيد دو جاد دو دا دو. لبر خنده كارنو هر هفكيشيك يا تقالي أمكارن تيرا تيك لسر ناس بكن إن يك با جا وتيرا تيك لسر تقالي الدوا دو باد دو جا دو. الفر دويز ناس بيشي هردو تقالا هفبرينن فجبر فيكي دوي تيرن تيك سروا نخسكي بهبرة كريدايبن مرجوين إن يك نيكساني لامدا هفداني إن لدوي. جبر أجر جو أفبيك هات ودمه تقالي ما هفبرينن راستك نابرا وادا چيده. لو خيسكي بهبرة جريدايبن تقالي ما يان راستن هبن يان يكساني هبن ودمه نراستك قدرت كبي هجمارك بيداويج راستك قدرت كبي. برخوان دكارنو الراستك دا تيرا جو راستن هبي بيرا جمر دوي. اگر مگو اف تقاليا كي تقاليا دوا تيرا تيك الفر وتيرا تيك الفر دما ام هفدانا تيري جوار دبن تيرا انجام تيك السروانا دبي راستن هبي دا فجبر فيا كي يو يكساني ان يك هفدانا تيري بإند دوري. امش تيرا راستن هبجي مناسكر دميني گوست خالك جوي تقالي ناسبك جبر هفبرينن ويدمي افراستك تف هفبشن خالق بالفرج مر دوي. اگر منرخك دا اكس مدهردو كادب جهكر ويدهف كيشه بدون ناسا جمن دركبن چاره يوان خالي كي ديما الفر استر بخما اسچه نرخكيش كيجا نناسيرا هل بجيرم دبا اميناكا كبن اگر تقاليا بايك هفكيشياوي اكس كومي دو واي درخستني زيد كومي يكساني صفر با. هفكيشيا تقاليا باد دو اگر سي اكس با درخستني دو واي كومي دو زيد درخستني دو يكساني صفر با. ويدمي ازمي زين مقلو راستك قدنا برا وادا بيكتي يانا بيشيم ان يك ان دو درخ يك دو نيجاتيف يك ان دو سي نيجاتيف دو ام بينن جو هجماري ما ريجا نابرا ريجا داريد نابرا واد درناك بيجبر جو يك بلاوي سيا نيكساني دو بلاوي نيجاتيف دويا ويدمي با يك وبا دو هفبرين ويدمي راستك دا هيا نهام ورن الهفكيشيا في راستك بقر بيشي زي راستك يو يا راستن هفي دارا درخم يو هفدانا تيريا إن يكرا وإن دو
و em nas dikin hevdana tîrî me vê diyarkerê belav bikin. I J K. In yek di do negatif yek sê negatif do di do. Em encamê xwe derxin. Ya I derdikeve 4 derxistinî do di duan. Ya ja bû di do komî. Siya bû 5 berê jî negatif vir bû negatif 5. Ya kê bû negatif do derxistinî 6 bû negatif 8. Yu rastinhevî de ye. Ma em xalekê nas bikin li vir em ê nirxekî helbijêrin ji kîjan nenasî re bê dibe. Ji bo hesanbûnê em ê x helbijêrin 0. Wê demê em di her du hevkêşeyan de bi cih bikin. Ya yekê dimêne di do y derxistinî zêd komî yek yeksanî 0. Ya dî dimêne negatif di do y komî di do zêd derxistinî do yeksanî 0. Ev hevkêşeya yekem, hevkêşeya duyem. Bû di hevkêşe bi du nenasan em çareya hevbeş war dixin em bînin ku qatên wan dijin wê demê komkirina her dukan beşê y bi y re çûn dimêne cem di do zêd derxistinî zêd zêd dimêne derxistinî yek bibin wî alî bû yek zêd jî derket. Em werin hevkêşeyekê ji va de bi cih bikin. Min hevkêşeya duyem de. Dimêne derxistinî do y yên biguherin negatif do y hevde komî do hevdanî yek dimêne di do derxistinî do yeksanî 0 bû 0 wê demê y jî bû 0. Me xala xwe jî nas kir. Navê bixin a x 0 y 0 zêd yek xaleke ji vê rastekê. Niha zorim hevkêşeya rasteka xwe deynim. Y biguherin x yeksanî x 0 komî a lambda. Y yeksanî y 0 komî b lambda. Zêd yeksanî zêd 0 komî c lambda. Gorî got lambda hejmarek rast e. X 0 y 0 zêd 0 xala naskirîne 0 0 dimêne hew yek. û a û b û c yê rasteka yûne di do. Li vir negatif pê em gum heger em bi tevahî deynin 0 0 li vir komî di do lambda derxistinî 5 lambda derxistinî 8 lambda gorî got lambda hejmarek rast be. Gum kurt bikin dimêne x yeksanî di do lambda y yeksanî de negatif 5 lambda zêd yeksanî yek derxistinî 8 lambda gorî got lambda hejmarek rast e. Vî awayî me hevkêşeya vê rastekê nas kir dema got ji hevbirîna du teqaleyan pêk were. Ma vî awayî waneya qebdawî kir ta waneya were min kêf û xweşî bes.